Dê çine bajarê Zaxo. Eyad Nûrî raportek me amade kiriye. Ew jî babet ser hindê ye demê ku jin înan yan jî şîkirin temenê çendê baş e. Herê baş e gelek kesê tên berê xwe bidê 16 saliyan 15 salî şî dikin. Yan 17 salî kesê jin îna tipa kiçik her biçiktir e du sal e. Yan jî berê xwe bide gelek kesê tên jin mastir e ji zelamî. Erê ev e çend kartêkirine di nav xezin de digetin. Dem pitir nêzîk bibin. Tu çi dibêjî Viyan Xan? Belê, bi dîtina min cihê me yan ew cem tê de jîn di fetrekê de gelek şîkirina bilez yan şîkirina ciyê 16 17 saliyê de bo çûna xelkê ser vê girîng ka şîkirina çend ya baş e yan çi temen yê baş e bo şîkirin yan jin înayê. Zî biryarê nedetin a ne? Belê, bê guman. Belê. Dem çine bajarê Zaxo ka me çi amade kiriye? Ferman. Dem baş bînerên bernamê Dilop mijara raportnameya vê carê li Zaxo li ser wan gencan e temenekê biçîk da xêzanê pêk tînin. Aya di wî temenî de çend kêşe bi wan dirist bin. Genc çawa seh dikine temenê xwe paşê xêzanê pêk tînin. Gel me de bimînin. Te xêzan pêk înat yan ne? Nexêr ne. Nexêr. Na wala. Hêja moy. Belê. Wuçî çi ji ber zirofit nûke bi tu qeyranên nûke. Temenê ku nuha tu lê yê gunca ye bo xêzanê an e? Ev xwe xwe dibînim yê gunca ye gere gere. Xwedê heta ji yê 23 salî 24 salî wisa. Heta wekî dîv wezî gunca. Hevalê te vê temenê te hindek xêzan pêkî nane? Erê xwe dest gelek pê dihesim yanî ji yê min de di biçî jî kêf heye. Bo her du regeza. Ekîd bo kurkî ku jî wî bibîte 30 sal. 30 sal û bo kîçî jî 25 sal. Jiyê te çend e? 26 e. Aha te ji ber jiyê xwe ku 25 bo kiçê? Na wala. E çunke keke ya teker tu sehkê dadgehê ameten Herêma Kurdistanê tu dibînî şîkirina kiçê pêş wext gelek arîşet xêzanî peyda dibin. Dîtina min bi xwe eger eger genç di vî barûdoxê nûke de genç ez bi xwe dibînim sihê bînit baş e. Çimkî pitir dinyayê bibînitin û bigeritin ji dinyayê fehm bikitin ji ber ku piraniya wan kesên evêt Xêzan pêk înatîn di ciyê 25 û bin de jî gelek ji wana jî gelek yanî em dibişin bêjin yê xêzan xwe hilweşandîn. Heke navbera 22 heta 25 ez vî jî yanî guncayê dibînim. Ya ji min ve temenê ji 25 saliyê û wê ve. Kêmtir yanî keç hêj wesa fikrê wê û eqliyeta wê pêk nehate yanî bişêt xêzanê çinkî zewac ne bi tenê xweşiyeke zewac yanî mesûliyetek mezin e viya ba ew bişêt wê mesûliyetê bi rê ve bibitin weko zalam weko xêzana biçitit nav de neşêt deh kesa wek xwe lê bikitin ew lazim e wek wan deh kesa lê bêtin. Rastî ji bîstê biborit baş e bes bin bîstê de rastî temenek kêm e. Heger keçelke hindî mezin bin dê pitir şêt Xêzanekî li ser binyatekî rast û dirist ava ket. Te çi amarek te tiştekî li ber dest yanî nimûneka ku ev ê biçîk şî kirin kêşe wan çi bû te çi li ber dest yanî çi li bîra te ye? Min du heval hebûn. Em li gelêk bûn dewamê. Ez barim emrê me her du ka navbeyna 18 û 19 de bû. Wê fetrê şî kirin. Piştî hingê ez dibijim heta nêzîkî heft heyv û heşt meha nemane li gel hevjînê xwe hatine telaqdanê. A, ev e du hevalên min ke nêzîkî min. Ew gence, ew kiça temenê biçîk de pêtivî tewcîhê ye, pêtivî amojgariyan e, pêtivî tiştekî ye tu nîşanê wî bidî. Siba dê biçîkek hebitin. Hêj ew mihtacî tewcîhê ye, ew mihtacî nesîheta û şîreta ye, biçîkekê hebit neşêt wî perwerde biket. Û li wî temenî bara pitirê xelkê Li hez û viyanê xwe yê nivînê digerit. Ne li hizra pêkînana xêzanekê bo ayinde, bo îstîqrar weko dibêjin. Bes tenê hez in. Lewra em dibînin zorbeyê genca piştî li temenê biçîk jinê diînit, di sehkê bi dîf jinê dîtir ve ye. Dîf keçikê dîtir ve ye. Hêj li dîf van şola dikeve. Çimku li destpêka wî nezaniya bo çi jinê diînit. Tenê xerîza wî ew e divê cînê bîne. Ev gencê bin em bêjin 18 de û temenê 18 salî de xêzanê pêk tîne dîtina te yanî ew dibite yanî xêzaneke serkeftî dişê ava ket. Xwedê ez nabînim wesa. Çimkî serborê te me gelek tiştê dîtîn guh lê bîn. Yanî tu temenê de Yanî jiyanê de evê Tu wî temenî de hevjînî pêkî nayîn gelek serkeftin neyî nayînê. Neşiyane jiyana xwe derbas bikin, hizrêt wan neguncayne. Malê ji te daxwaz kiriye ku vî temenî de xêzanê pêk bînî? Na. Ew hemî mal nûke behra bitir ewan divêt meselen kurê wan genc nûke hemî ciyekê mezin de xêzanê pêk bînî 25, 26, 27 ji ber arîşe û gelek tiştê dî tenê ji ber hinde. Tu çaverê çi tiştanî nî? Belê. Mesela min divêtin xêzanê pêk bînim bes ji ber qeyranê nûke em neşin. Heger tu çûyî xêzanek te pêk înat otomatîken viya bi te dihatiyekê baş destê te da bit. Ne ku meselen zêra ne xêr zêra ne îşkal e. Ew kiça têgehiştî bit, kiçkeka rewşenbîr bit, kurê têgehiştî bit, zêra bi xwe nakete îşkal. Belku gelek min ê dîtin yê şîkirîn ya gotî min zêr nevêt. Mal çi dibêjin mala we? Xwedê mal çi nabêjin me. Ew dîv min dimîne ne dîv malê. Çika min şiya zeyînim ne şiya cik. Xwendin tu mijîlê xwendinê an ne? Ne welas ne mijîlê xwendinê me. Her Kar jî kar dikî? Ne ez kar nakim. Egerekî meselen yê hey neşêtin bi xwe dan kitin, barûdoxê wê aborî gelekê baş nîne an karekê baş nîne li vêrê neşêtin pêk bînit ev dibit bargiraniyek bû li ser mala wî jî. Ser mala wî jî çikî eger ew kiçe li mala xwe de bitin û ew kira mala kêm kêm mesref bit kêmtir dê şitin xanî wî de bes eger hat û ew jî bargiraniyek kete ser ve êdî neşitin xêzanek wisa baş bextewer pêk bînitin. Heke jiyana pitir nêzîk bit ez bijim dê pitir wekî gotît ê ku digihen sê sal çar sal rastî ez zêdetir Sê çar sal e tu navbeyna tu hevala xwe jêk dî. Na na herê çi diyar nîne. Tu çi dibêjî heke ku kesek çaverê te be tu dibêjî kengî em ê xêzanê pêk bînin? Heta şeş heft salê dî. Maşallah. Dê xwe gire şeş heft salê dî. Xwedê pavêja heker mirovî hinde hêvî û hinde armancê dî hebin mirov kar bo biket û di ber re jî ke wekî gotî xêzanê pêk bînin ne xerab e. Ekîd ew kiçike neşêt xêzanê pêk bînitin ya temen biçîk ji 25 saliyê û wê ve hîngê dê şêtin xêzanekê pêk bînitin û serederiyê li gel wê xêzanê û wan zaroka bikit. Te çi zanyarî hene ku ev kesê dewrûberê te li temenekê ne guncayî şîk nebîne kêşe bo wan a? Rastî gelek kêşe yê tatîn yanî ku temenê biçîk yanî yê eve êk ji wan egeran e ewê di nokel dadgehê bid jêgvebûna her du layanan yanî berdan peyda dibit vê çi bo çî çingî gelek kiçik neşêtin arîşek biçîk bête berehîka wê neşê serederî li ser wê arîşê bikitin. Te şîkir yan na? Belê. Ha dest xweş. Kîj temenî? 14 salî. 14. Baş e. Belê. Te bi xwe zîya şîkirî? Belê. Bes bo te şiya xêzanekê temamî serkeftiyan pêk bînî? Rastî ez xêza ew xêzana ez çûyim di nav de mala mamê min bî weko mala babê min bî yanî Baş e bo bo te li wî temenî şikire tu nesîheta li kiça dikê ku zî şî neke. Manê min dît yanî ez ketim gelek arîşa de min neşiya yanî ez serederiyê li gel xêzanê bikim. Belê ew xêzana ez çûyim di nav de ewana harîkarî noke gelek xêzanê te hên çêdibitin wê harîkariyê li gel wê kiçê nekin ew kiça li wî temenê biçîk şî bikitin. Bîneran ev e yek ji wan nimûnan e ku temenekê biçîk ya şî kirî lewma dibê şîreta li kiçê dî bikî ku tu wî temenî de şî neke. Belê. Ca ez şîreta min gelek bi wan kiçan e temenê biçîk yanî şînekin rastî arîşaka gelek gelek mezin e. Temenê biçîk de neşêtin serederiyê ser her arîşekê dê mihtacî gelek kesa bitin tedexulê di arîşa wê de bikin û serederiyê bo li ser bikin. Çêdibit gele cara ew kese li dewr û berê di wê nebin. Wextê tu li emrek minasib xêzanekê pêk tînî, tu sibehî nefreta li jiyanê û dinyayê nakî, tu dê keyf xweşiyê lê bînî. Û her kesekê li temenê mezin wextê digeh te emrekê dorê sih û pênc, sihê, sih û êkê, sih û diwê, ew fetra nidoca eqlî de ye, eqlê wî nadic e. Ew li wêrê sehet kitê ka jiyana wî çend xweş e, êkê tîne tu dikit pişkekî ji wê jiyanê. Çi ku dibêjin şirîk, heyat. Ka her kesek bila sehkitê ka jiyana wî çend xweş e, ji nî êgê bînit bikit şirîkê wê. Wextê yek îna kir şirîkê wê jiyanê ez bawer im dê baştirîn xêzan pêk înin.